Rojekî kerek diçe qesra padîşa, dema gihişt devê deriyê qesrê ji bo pêşwaziyê wezîr derket pêşberî wî, got birayê ker te xêr e tu hatî çi? Kerê got ez hatime padîşa bibînim, daxwaziyekî min jê heye ez ê hema wî bibînim û zû bizivirim derê. Wezîr got tu çi dibêjî, hişê te serê te ye, kerekî mîna te wê çawa derê hizûra padîşa? Ez bawer im te kerîtiya xwe ji bîr kiriye. Kerê ji wezîr re got, Wezîfa te ne ew e ku tu min ji devê derî biqewrênî. Here behsa min ji padîşa re bike, ka ew çi dibêje, li gor gotina wî ez ê bimeşim. Wezîr çû ba padîşa, got paşayê min, di hizûra cenabê we de bêedebî çêdibe lê belê kereke hatiye dibê îşekî min î muhîm bi paşa re heye ez dixwazim wî bînim. Paşa got zû herin gazî kin bira were. Ker hat dîwana padîşa, padîşa got kerem ke birayê ker tu çi dixwazî, daxwaza te çi ye, guhê min li te ye. Kerê got paşayê min, te hinek kes kirin fabrîqator, hinek danîn ser kursiyê bilind mal û meqam da wan û hinek jî li malê dane rûniştin her mih ji xezînê tu pera ji wan re dişînî û ev kesê han jî 99% ne kêra dê û bavê xwe tên û ne jî kêra xwediyê xwe tên. Ez jî hatim ba te ji bo hema tu min bizewcênî. Daxwaza min ji te ev tenê ye. Min bizewcêne bes. Paşa bi vê gotinê hêrs bû û dengê xwe bi ser dengê kerê xist. Got tu kî ez ê te bizewcênim? Ez feydê ji şîrê pez û dewara dibînim, feydê ji qeweta hesp û hêstira dibînim û ez feydê ji nobedariya kûçika jî dibînim lê ka min çi feyde ji te dîtiye heta ku ez te bizewcênim? Kerê got paşayê min, feyda herî mezin tu ji min dibînî lê tu wê qenciyê nabînî. Lewra eger ne ji min û kerê mîna min bûna, vêga tê ne li ser vî kursiyê bûyayî.